Em mîna hev in di her tiştî de. Dil yek e û can yek e û ken yek e û hizir yek e û dînbûn jî yek e. Em ji hev dûr in rast e. Lê em her du di can di laşekî de ne. Em mîna hev in wek hêzek û welatek, wek hîv û rojek, wek leşkerek û çek û rextek. Em hîv û roj in, di rojê de ez heme û di şevê de tu heye. Ger tu tune be ez heme û ger ez tune bim tu heye, helbet yek ji me wê hebe. Û carna em li rastî hev jî tên. Eger qeder me necivîne wê Xwedê me bicivîne. Ez û te mîna hev in, mîna çiyayan li beranberî çiya, mîna ax li ser gora şehîda, mîna stêrk li beranberî stêrka, mîna av li deryayan. Ez te mîna hev in di her tiştî de û di her demê de û di her gavê de.